Lafrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirinên grûpên çekdar dermafê welatiyên Kurd û siriş û samanên deverê de berdewam in. Rojane binpêkirin di dermafê xelkê Efrînê de tên kirin, bi taybet revandin û serbestberdana wan li beramber fidye û pereyan. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di vê derbarê de belav kir. Çekdarê bi navê Artêşa Niştimaniya Azad roja pênşemê nehê Beçileya 2021 bi tundî li ciwanekî Kurd bi navê Ferhat Zaza 25 salî ji xelkê gundê Alçî yê navçeya Şerra a Efrînê da. Li cihê karî wî di kargeha pêlavan de ji ber ku hindekî bi berdestê xwe yê Ereb re ku birayê çekdarek ye xeyîd ya şerekî devkî di navbera wan de çêbûbû. Lê berdestê wî yê Ereb û birayê wî yê çekdar hejmarek çekdarên din li Ferhat kom bûn. Dema Furat bersiv û beravaniya xwe kir, birayê wî çekdarî hindekî birîndar bû. Grûpa bi navê polîsên leşkerî Ferhat girt û bi şêweyekî hovane desteser kir. Niha jî daxwaza 2 milyon lêreya Sûrî ji malbata wî dikin. Ta ku giliyê li ser hatî kirin, rakin û serbest berdin. Rêxistina mafê mirovan amaje kir ku di giliyê li dijî ciwanê Kurd Ferhat de hatiye tomarkirin. Bi tenê danîne, Ferhat li wî ciwan û birayê wî di nav grûpên çekdar de ye, çekdarên ku dixwestin wî bigirin daye. Ya rast tê de nehatiye diyar kirin ku çend çekdaran êrişî Ferhat kiriye. Wan jî lê daye û bi tenê Ferhat bersiv û beravanî berxwe de kiriye. Her wiha bi awayekî giştî, niştecîkiriyên Ereb ji xwendekar, zarok û kesûkarên grûpên çekdar her dem û demekê gefan li welatiyên Kurd û karkerên di encûmenên xwecehî yan mamosteyên Kurd û xelkên Efrînê yên resen de dixwin û ji ber sedemne pir piçûk tu carî pabendiyê birêkarên zagonî, rewiştî û civakî jî nakin. Her wiha rêxistina mafê mirovan li Efrînê bilge kir. Di siyê Berçileyê de li ser ya cindêrsê heryek ji İdrîs Muhemed Bekir, Ferîd İsmet hemû ku xwe ji gundê Aşkan yê Rojavayê navçeya Cindêrsê ne bi armanca dana paran li beramberî serbestberdana wan jariyê çekdarên Ehrarê Şerqiyê ve hatine revandin. Hetanha jî çarenivîsa wan nediyar e. Serbarî ku çekdarên bi navê polîsên leşkerî jî ji 26 mijdara 2021 de ciwanê bi navê Cemal Cemîl ku bi navê bavê Şivan tên naskirin ji navçeya Mabata hevjîna wî tolîn jî ji cihê karê wan revandine. Berev baregeha leşkerî ve birine û hetanha jî çarenivîsa wan nediyar e. Ji dema ku Tirkiye grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriyê demkî ve di sala 2018 de bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê û gundewarê wê kontrol kirine. Hetanha rojane binpêkirin di dermafê welatiyên deverê de têne encamdan. Tevlî bilgekirina wan kiryar û binpêkirinan jariyê çalakvan û rêxistinên mafdar ve lê hetanha turê giriya ciddî li wan nehatiye kirin.